Êvar baş bînerên hêja xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dê em geştine fêkûdo ji gorî pêşkêşkirina bername hewa Êvara Badînan. Bo dirêjedana xelekên borî yên bername Êvara Badînan, ev rû em rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja û berinyas li ser astê parêzgeha Dihukê û Herêma Kurdistanê û Iraqê jî bi giştî, ew jî nivîser û rewşenbîr Doktor Bedirxan Sindî ye. Babetê me ev rû ke anehiya xwedê dê girêdayî bîtine bi rewşenbîriya giştî ve. Mamosta dê behsê hindî ketin ka dê em çawa civakî rewşenbîr kîn. Em li destpêkê dê pênaseyekê deyne ser rewşenbîriyê ka bizanîn rewşenbîriye çi tişt e, çawa dê civak rewşenbîr bîtin, ergê kê ye civakî rewşenbîr ketin, erê rêgirî dihête kirin heker êkî vêtin xwe rewşenbîr biketin. Hejmareka diya pisyarên wekî vana jî dê digel diktorê zor berêsêne giftigû kirin, hînîn hêja jî jên reya wan ji mara ewên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyar hewî digihîte diktorî. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badînan. Zor zor spas sax bî. Diktor me divê destpêkê em ji cenabê te guh lê bîn ka rewşenbîriye çi tişt e? Yanî her tiştekê navekî xwe heye û ev rû ke navek jî heye ku em dibîjne rewşenbîriye bît gelekî wekî me hema nav bîtin ser ra borîtin hind kûratiya wê nezanîtin heqet me vêtin ji cenabê te bizanîn ka rewşenbîriye çi tişt e? Belê. Spasiya te dikim. Sax bî. Her sax bî. Roşenbîrî wekû ziman yan wekû zarav ne ne wekî êke hemî zimanan da. Yani heke em berê xwe bidîne peyva roşenbîriyê bi kurdî û peyva theqafet bi erebî û peyva culture bi îngilîzî her yek ji wana manayekê didin. Rast e ew dê gehne yek dîmayîkê de dê gehne yek. Belê roşenbîrî wate bîr û hizrêt filan kesî ronakiyek ketê yan rewşenek ketê û ji tariyê temam bî xilas bî. Welê theqafet mana wê tu tiştî pak bikî. Tu tiştî ji girêka pak bikî. Darekê bînî yan çeqekê darê bînî, kêrkê lê bidî, hulî bikî. Can û rêk û pêk. Belê, ev e hate tethqîfkirin. Culture bi îngilîzî pitir e ji roşenbîriyê û pitir e ji theqafetê. Kelçer hemî jiyanê digiretin. Kelçer te awayê jiyanê, çawa xelkê dijîn û astê jiyanê çi ye. Ji ber vê çendê ez dibêjim em Kurd pêtiviye bi çekêş peyva roşenbîriyê biçîne peyvekê, peyveka nî bi têgeheka nî ku roşenbîrî pêtiviye jiyanê hemiyê bigirtin, giştî bitin, ne hema rûnakî bitin û ne hema hilîkirina darekê ji girêka. Ji ber vê çendê ez gelek bi girîngî berê xwe dime peyva roşenbîriyê evro. Bila em vê peyvê neguhorîn. Belê wekû têgeh di mejiyê me de bila em bi vî awayî berê xwe bidîne Ew giring e, mejiyê mirovî giring e. Ku rewşenbîrî ne hema xwendin û nivîsîn e. Filan kes roşenbîr e çekî dixwînit û dinivîsit. Nexêr. Nik min gelek kes hene xwendevan in, dixwînin û dinivîsin belê ne rewşenbîr in. Bawernameyên mezin hene bi dîwarî de. Û bi Xwedê min hindek kesê dîtîn rewşenbîr in belê nizanin navê xwe jî binivîsin. Te zanî. Belê yanî tikaya min xelet tênegehin ve ne mana ew e ku min divêt rewşenbîr nexwendevan bit. Nexêr. Xwendin û nivîsîn dergehê mezin e bo rewşenbîriyê. Dergeh e. Xwendin û nivîsîn ne armanc e, welê amîret e. Bi erebî dibêjinê wesîlet. Xwendin û nivîsîn rêkeke me digehîn te roşenbîriyê. Ji ber vê çendê em eke kitêbê roşenbîriyê bixwînin bizav kirîn ku roşenbîrî felsefî em bêjin ji aliyê felsefî ve çi ye em ê gelek pênasa bo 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 roşenbîriyê bînîn. Belê lik min. Xweştirîn û sanahîtirîn û siviktirîn pênase yan pênas yan terîf bo roşenbîriyê, mirovê roşenbîr ew kes e yê ji her tiştekê di jiyanê de tiştekê bizanit, welê karê xwe yan pisporiya xwe baş bizanitin û bi rêka wê pisporiyê û bi rêka wê zanînê bişêtin, kar bikitin, lê ne şert geh te umê de, bes kar bikitin jiyanê de bo guhorîna civakî berew pêştir. Bi ca gehitin, bişêt, neşêt ev e tiştek dî ye. Ji ber vê çendê li def min yanî bo çûna min bo meselan roşenbîriyê. Eger biraderekê li mal kitêbxaneyeka mezin hebitin, deh 15,000 kitêb jî tê de bin û hemî jiyana xwe dinê ve bibit. Belê rojekê ji roja jî ne gutarek nivîsiye, ne peyvek xandiye berew guhorîna civakî bû xweştir û baştir, ne axiftineka bi cur'et kiribitin di berjewendiya miletî de bitin. Li gel rêz û îhtirama min bo wî mirovî rast e, xwîndava ye, gelekê xandî, belê ferqa wî û her dîlabekê ji wan dîlabê di mektebê de nîne, ew jî dîlabek e. We nîne? Ma bo çi ye? Îstîfadeyê nagihîn te kesî. Nexêr mexzen e. Tenê. Yanî mexzen e. Mexzen e. Lê heke biraderekê me hemî jiyana xwe de sê kitêb xwendibin yan du kitêb xwendibin û hinde hizirê di başê tê de yê pozîtîf û xebatê bo wan hizira bikitin bo berjewendiya miletê xwe ew e roşenbîr. Ew ne mexzen e, ew roşenbîr e. Bela du kitêb jî xwendin. Belê vêca ez bawer dikim yanî wext kêm e heke Xwedê axiftin li ser aya roşenbîrî çi ye axiftin li ser gelek e. Belê bi kurtî bo çonê di min bo mesela roşenbîriyê ez wesa roşenbîriyê dibînim. Heqîqet bêtin ev peyve bi zêrî bêne xemla dinyê cenabê te. Memnûn spasiya te dikim. Belê. Karîgeriya rewşenbîriyetê çi ye nav takê mirovî de û li ser civakî? Yanî heger kesan rewşenbîr bûn, heger civak rewşenbîr bû, çend karîger e, çend dê tesîra wê hebîtin li ser civakî? Wekî cenabê te gotî li mewqefa, wekî cenabê te gotî li hindek gotina hindek peyvên yên wêrek, wekî cenabê te gotî di gotarekê de ku ew gotareya wisa bîtin ku xelkek lê mifadar bîtin. Hîn çend karîgeriya wê heye? Bêguman roşenbîriyê karê xwe heye li ser jiyana miletî û miletê rewşenbîr yan civakê rewşenbîr eger tu berê xwe bidiye awayê jiyana wan a jiyanek diye rastî jiyanek diye belê êk ji wan bijîn êk ji wan xala navbeyna Civakê roşenbîr û civakê nerewşenbîr ew e yê ku gelek zanayê sosyolojî û êk ji wan a meselen Doktor Elî Werdî û hindekê dî mesela îzdîwaciyetê yan debilbûna kesatiya civakî. Nûke ke em berê xwe bidîne civakê xwe, çekî em hemî ne roşenbîrîn û heta roşenbîriya me jî bi çekê leng e. Û berê xwe bidîne civakê wekî me li Rojhilata Navendî, em ê berê xwe dînê û xwe berhingar bikîn gel civakekê Frensî yan civakekê Elman yan civakekê Brîtanî bêjîn. Cudabîna serekî her ew e ku em Xudanê xwe û îzdîwaciyetê ne. Yanî her êk ji me du kes e. Her êk ji me du kes e. Her êk ji me bawerî bi du tişta tînitin ku nakevine êk û du. Te zanî. Ji her êk ji me dibite du kes. Ez ê bi şev tiştekê bêjim, bi roj tiştekî dî bêjim. Yan nakem, wekî em kurdî dibêjin axiftinê şev û roja êk. Belê bêje ev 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 nabêjinê jiyan. Û nabêjinê jî rewişt. Te zanî? Û em neşên wisa pêş bikevîn. Em eger ne xudanê felsefeyekê bîn, em ne xudanê. Bîr û bawerekê bîn. Em ne Xwedanê xwe bîn. Ne rojekê tiştek û şeve tiştek dî. Ez bawer nakim em dê şên pêş kevîn wek miletê dî. Zor can. Doktor. Bi nivîsîn bîtin, bi hejmar bîtin, bît kesên ku navil xwe danin rewşenbîr gelek bin. Yanî wereqên wekî vana jî têra navên wana nakin. Civakî jî çi divê ev xelke divên, ev kesên hosa divên ku hebin. Wekî me gotî bi nivîsîn gelek in. Madem gelek in, boçî civak heta vê gavê pêngavê hind pêş ve nîne yê di rewşenbîriyetê. Ev kese madem gelek bin têra me nakin, yan jî wekî me gotî bi tenê bi nav eve gelek in, ema bi fi'l û kiryar Kêm in tu bilê destan e. Xwedê tu zanî wextê civak ney rewşenbîr bitin dê çawa şêtin xwe rewşenbîr kit. Neşêt û bi xwe yanî mirovê nesax neşêt xwe sax kit. Bes vêt nojdarek hebî. Belê vêt nojdarek hebî. Nojdarê me civakî kî ye? Ev e. Me bi rastî me nojdarê di baş nînin evî civakî sax bikin. Te zanî. Me nojdarê di baş nînin bişên civakê me welê bikin ku roşenbîr bibit. Em nesaxê tiştekê ne ez bi kurdî dê bêjimê wêneyî. Em me nesaxiya wêneyî heye û mebesta min wêneyiyê erebî dibêjinê liyet, bi îngilîzî dibêjinê surfacely. Yanî em demokrasî ne belê bi wêneyî. Yanî me me wêne ti demokrasiyetê hene. Bes naxê me? Bes ti naxê me da demokrasiyet nîne, direwê xwe dikîn, te zanî. Me wêneyê roşenbîriyê hene, akadîmiya zimanê kurdî, zankowa niza çi tiştî, qotabxana niza çawa, komela niza çi tiştî. Bes tu here di nav de, here di nava rokî de xirş e. Te zanî xirş e. Xirş e, bê berhem e. Heykel e, berhem nîne. Ez ez li hîviya wî nojdarî me. Belkîn êk bin, belkîn sed bin. Bêtin me ji vê wêneyê qurtar bikitin, me ji vê şekliyetê bînte derê, me ji vê xirşatiyê bînte derê û navrok bibite navrokek rast, têrberhem, têrber te zanî. Heke gele sanahiye mirov bi xeyala bijît yan bi wêneya bijîtin. Me me qotabiyê diheyn belê zankoye zankoye timam dikin. Bekaloryosê jî dikin berîka xwe. Belê. Ji salekê çi ne salek dî. Belê bayê çendê fêr bîne kes vê pisyarê nakit. Çi tişt kiriye piştî ev zankoyê derkeftî? Belê me qotabiyê te yên sefa êkê heta sala niza duwazdeh çendê çin. Belê salekê sefekê çine ya dî. Belê bayê çendê fêrê dibin kes vê pisyarê nakitin. Kewate roşenbîriya bi amanc ewa dibêjinê direct education yanî roşenbîriya medresê Li dev me ew jî wêne ye. Ew jî wêne ye. Çikî em heta vê gavê em nizanîn. Aya qutabiyêt me li Kurdistanê yêt sala bêjîn şeşê. Yanî ev ê bîne 12 salî. Belê. Bîne ser dersekê wek matematîkê. Aya qutabiyê Kurdê Dihokê û Silêmaniyê û Hevlêrê. Li temenê 12 saliyê bayê çendê matematîkê dizanitin eger hat û me ev qutabiyê henê berhingar kir li gel qutabiyê 12 salî yê Frensî yan yê Brîtanî yan yê Rûs Giring e. yan yê Îtalî. Em çêyn heke heke em vê nekîn yanî em ê hîla xwe dikîn. Belê dê çi ji 12 jî çite sêzdeh û dê çite çardeh û dê dê çite zankoyê û dê sibahî jî bite dixtor. Aya qutabiyê kulîca pizîşkî li sefa şeşê. Boye çendê pizîşkî dizanitin ku dê sibahî em leşê xwe teslîmî wî kîn. Aya hindî ku tabiyê sefa şeşê kulîca pizîşkî li London boye hindî wî dizanitin? Yan nîvek wî yan sê çarîkêt wî. Baş e me pîver hene, baş e bo em îmtîhana xwe nekîn. Ev bo em bo em ezmûn û îmtîhana bi qotabiya dikîn, bo em îmtîhanê bi sîstemê hemiyê yê perwerdeyê nekîn. Bo em îmtîhanê bi qotabî bikîn, bo em îmtîhanê bi wezîrê terbiyê nekîn. Ka ca bayê çendê yê serketiye. Di biyavê xwe de. Di vî biyavî de. Yan dê bi ser kevî berî tu bîye wezîr û ca her êkê bîtin. Vêca ne ema bila ema bes piştî ku bîye wezîr jî. Ma newêt ez bizanim xîlalî pênc sala yan çar sala yan sê sala ewî astê astê perwerdî perwerdî perwerdê û xwandinê gehande çi ast Bi nisbet cîhanê, alemê. Ne bi nisbet Duhokê û Sêmêlê yan Sêmêlê û Duhokê. Nexêr. Ev e kolîja doxtoriyê ye, ev e dê bite doxtor, êdî dê bite mihendis. Wenî ne? Baş e aya mihendisê me ev e ji kolîcê, ji zankoa Zaxo yan Duhokê yan Silêmaniyê derdikevitin. Hindî mihendisê Elmanî dizanitin, Wellahî bizanitinê keyfa me yêt. Ne ku dê bes keyfa me yêt, ez ê şe'rekê jî pê bêjim. Te zanî. Belê ez hez dikim em em çekê yanî rastbêjîn, rastbêj bîn û em bêyne ser rastiyê û em bi xwe ezmûnekê bi xwe bikîn. Vêca her wesa her wesa çandin, her wesa endazyar, endazyar, her wesa hemî îxtîsasata te zanî. Mestirîn û girîngtirîn girîngtirîn demarê Civakên roşenbîriyê bêguman ji qotabxanê dest pê dikin, ji sefa êkê. Li gel malê û li gel civakî û li gel diyanetê û li gel Kesatiya wî û li gel televîzyonê ev belê damar yê esasî yê eslî yê resen ji mektebê dest pê dikitin. Aya em me ezmûn bi xwe kiriye? Me ezmûn bi mamostayê kurd kiriye, gel rêz û îhtîrama min bûyî. Ez wisa tê digihim û xelk jî we dibêje mixabin, mixabin. Mixabin. Astê fêrbînê berê pê berî 50 sala gelekî ji astê fêrbînê evro beriztir bî, belê beriztir bî û bilindtir bî. Û baştir bî û xwe bî pitir fêrê dibî. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergîn diktor. Belê. Birader li ser hêlê ye. Kak Ebdulezîz êvar baş. Merheba bira. Ser çavên min fermo. Silav û rêz bo doktorî. Zor zor supas. Fermo bira. Rewşenbîr wekî ez tê dîhim. Belê. Em ê dibînin li nav miletê me piza em şên bêjin pizareha. Belê. Yê dibê em rewşenbîr. Belê. Belê dûrin ji rewşenbîriyê. Erê em ji kîrê dest pê dikeyn? Ez pisyarê ji doktorî dikim. Em ji kîrê dest pê dikeyn? Doktorî behs ser perwerde. Perwerde rast e. Wellahî nûke astê wê em şên bêjîn 10 sedê ye. Beramber salê şêste û pêncî û heftê ye. Îca li vê re em perwerdê Wekî doktorî gotî, diviye wezîrê perwerdê yê perwerde bîtin. Rast. Derçûyê perwerdê bîtin. Ne derçûyê zankoyeka yan kolîjeka çandinê bît. Wezîrê perwerdê doktoraya heyv çandinê. Eve ya îşkala me. Eve ya arêşa me ya mezin. Ew nimûne bû me îne. Belê zor zor spas bû da. Îja eve êkîş nimûne ye. Belê belê ew nimûne. Hemî ne ew baraptir şo kesî taybetmendiya xwe nîne. Belê. Zor zor spas bû te kak Ebdulezîz. Doktor kak Ebdulezîz behsê hindê dikir yanî em ji kîrê dest pê bikeyin. Madem eve hende sal jî çûn wê gotî em ne twî astî dayne yê ku cenabê te lê behs ketin berawird digel welatên pêşkeftî. Çimku vê berawird bête kirin. Axir tu yê dibêjî yê nojdar, tu yê dibêjî yê mamosta, tu yê dibêjî yê endazyar, tu yê dibêjî yê parêzer. Te navê danoyne ser yê twa welatê pêşkeftî dane ser. Vê berawird bête kirin. Madem nehête berawirdkirin em ji kîrê dest pê bikeyin? Em em ji hikûmetê dest pê dikîn. Rastî. Yanî ev karanê gavadî me got civak bi xwe neşit xwe derman kir divêt nojdarî bû. Nojdarkî ye? Hikûmet e. Hikûmet e û serokê hikûmetê ye. Ezanî kî bitin? Ezanî em divêt şorişeka perwerdeyî dest pê bikîn û bikîn yanî yanî em em rabîne ser xwe û vê pisyarê ji xwe bikîn aya ev parêt em xerc dikîn bo perwerdê. Bêguman axiftina min yanî nûke berî berî wextê mûçe dan û nûke jî yanî çi elaqe di mûçeyê nîne. Belê, belê, evet. Berî mûçeyê jî her min axiftinê te neyê dikirîn. Aya Yanî ev ev parê têne xerickirin carê bes in bo dirustkirina sîstemekê perwerdeyî ku gehte astê ji derve, gehte astê berî 50 sala li Duhokê bi xwe. Pişt ve bizivirîne. Erê erê hema hema mistewayê telebey, mistewayê qotabî li Duhokê yê berî 50 sala. Em çê nûke qotabiyê vêrê yê Duhokî yan yê Hevlêrê yan yê Silêmaniyê bibîn ve bizivirînin ve û para jî deynîn ser ku bigehte wî astî. Lazim e em we bikîn. Heke em vê nekîn em gelek baş ketîne bira. Eyn li vêrê de Doktor cenabê te îşaretî dete hindê ku rewşenbîrî li berî 50 salê ku em bêjîn rêkên gehandinê jî gelek kêm û ew ew pirtû belaviya hingî heye û ew Ne pêşkeftina hingî ku di nav Herêma Kurdistanê de ku em vê gavê bêjinê pêşkeftin, hingî berî 50 sala rewşenbîriyet çêtir bû ji roja ev rû keme heye. Belê, belê çêtir bû, belê. Û ez çêm îsbat kim. Heke, heke kesek bêjte min Bedirxan tu dê çê îsbat kî? Ez ê bêjimê eh. Ez ê çim pisyarê di wizarî yê di bekeloryayê di sefa şeşê bekeloryayê bû 12 sal ya dihat salê di pênciya. Eger telebê di me yê di nûke şiyan du sialê di wan a bizanin babo ez axivna min nebûye. Yê yê di masmetîkê. Zor baş. Doktor. Yê di coğrafiyê. Zor baş. Mixabinî be. Heqîqet mirovî dêt hergav behsê xalêt baş biket. Keyfa mirovî jî dêt wekî cenabê te gotî dê şi'rekê jî pê vehênîtin. Heger mirov xalêt baş jî nav xwe de bîn. Bes dilgiran ya mirovî ji çi ye wextê mirov tiştekê nebînît û wextê sal jî ser mirovî derbas bin. Wextê cenabê te jî gotî mirov direwa li xwe biket. Em gelekê bi xwe danîn. Me bîst û çend me 26 salê dît vên ku ew nojdarê cenabê te lê behs ket nav nav me de çêbît. Me derman ket. Me bi dan te ve ser, em bêjin xeteka rast û dirist yan jî heker xwe 26 sal jî bin, axir cîhanê em hêlayn, xelkî em hêlayn, ev rû ke wextekê gelekê lezê ye. Xelk bi xwe pêş keft, xelk bi xwe kar ser xwe kir. Dê me hêlin wa 26 salê dî yan 26 salê dî dibît em bibîne ew kevîne ser wî sikeyê ku cenabê te lê behs diket. Belê bêguman yanî bes bo pêdivî em dest pê bikîn heqîqet yanî ez nûke ez ê programekê taxivim yan ez ê sibahî gutarekê nivîsim yan min gelek gutarê nivîsîm bes ba kengî em dest pê bikîn heqîqet yanî kengî em dest pê bikîn. Hêşta em ê hizrê tê de dikin kengî. Eye kengî. Vîca ne bes ne bes xandin û astê xandinê û fêrbînê heta bihayet Bihayet civakî. Yanî nûke û berî 50 sala. Berî 50 sala mûçexor li Duhokê nebî bertîlê xotin xwe filsekê bawer bike. Nûke zîrekî ye. Nûke zîrekî ye. Fen e. Nûke fen e. Mezanî. Gendelî manê manê Duhokê û Zaxo jî mehkeme hebîn, daîra tecdê hebî, ê daîra teswiyê hebî, ew daîrê nûke zîraetê, nizaçî hemî hebîn. Ik ik gendelî net hate kirinê. Ik gendelî net hate kirinê. Eger mecal hebitin ez ê bes bo te mîsalekê. Belê kerem ke. Sala 54ê muwezifek hebî li Duhokê ne xelkê Duhokê bî digotinê mal midîr yanî midîrê xezînê. Te zanî? Cerdek hate kirinê serê salê şeş dînar li ser derketin kêm. Berz e. Erke. Ekser berqiya ji Bexda hat destê wî ji wezîfê kêşan heta lij nebêt. Te zanî. Teqrîben şeş heyva tehqîq kêşa heta gehiştine netîcê ku eva xeleka jima jimara bî ya hesabê bî zivirandin ve wezîfê. Belê bawer ke biçikêt wî hevalêt me bîn, cîranêt me bîn û li mektebê jî li gel me bîn. Roja destê wî kêşan heta zivirî ve mektebê. Zivirî ve wezîfê ew muwezif. Ji mal nederket ji şerma. Biçîkêt wî ji mal nederketin memnû bî derkevin ji şerma. Li gel me li kolana yarî dikirin ber dergehî te zanî. Û û wextê zivirandîn ve xelk çûn bû pîrozbayî bû ewêdî û yanî digirî ji qehra. Hindî şerm ji xwe. Şeş şerm şeş dînar bî te zanî. Û derket ne li ser wî piştî lijne jî li Bexda. Belê lijne ji Bexda têgihiştî. Kurdistan hosa bî. Ez daxwaz dikim ji hikûmeta me ya nûke wel Kurdistanê bikite ve. Û ev axiftina ez dikim çi pêwendî bi kurdîniyê û çi kes muzayedatê di kurdîniyê li ser me nekitin. Kurdînî ev e ez wisa kurdîniyê tê digihim. Vêt gendelî tê de nebit, vêt astê xwendinê gelek bilind bitin wek berê, ev heye kurdînî. Wekî dî ne kurdînî ye, wekî dî em hîlê li xwe û kurdîniya xwe dikin. Mixabinî ve. Divê peywendiyê jî wergirîn diktor. Kak Murad êvar baş. Belê. Kak Murad fermo. Belê. Fermo. Elo. Kerem ke kak Murad. Baş e bira. Serçavên min. Ez xêratina doktorî dikim. Zor zor spas. Bes min wekî dibêjim muqterehek hebû. Kerem ke bira. Ew ew sistemê no ke em kar tînin di karê perwerdê de Belê. ez dibînim gelekê lawaz e. Wekî doktora amaje pê kirî Belê. berî 50 sala yanî li sala 50 ya şestê ew sisteme gelek gelekê baş bû. Erê em neşên em zivrîne wî sistemê ew ê. Belê. Ya duwê seyda nûke me gelek mutexericit macistêr û diktorayê teyn. Bo çi em neşên teqyîmekê bikeyn destpêka salê gel dûmahîka salê. Ne bes rêza ne rêja necahetê ka çend e yan çend nîne. Ka çi ferq tedrîs bi kar înaye. Û medresêt me jî gelek nîzam her medresek nîzamek e. Nûke Wedî te medrese sê dewamê lê hey, êk êk dewamê lê hey, êk jî du dewamê hey. Erê meqûl e dersek sîh deqe mamosta di çi şêt waneyî bêjî gel ew ê 45 deqa dibêjî û spas bo xwe. Kak Murad belê zor zor spas heqet me tinê perwerde wekî em bêjîn nimûne îna lê li dev birader heqîqet bo nimûneyeka zêndî ku em tinê karin ser Kertê perwerdeyê keym bîtin rexne jî nabê te bes eve nimûne bû yanî ez wî biradera dikim ji me jî tore nebin eve nimûne bû yanî Belê nimûne behsê hindê diket bîştin boçî em nazivrîne ve sîstemê berî 50 sala kî dê me zivrîn te ve sîstemê berî 50 sala berî 50 sala li xelkî ser tanekê dixwend belkû taneke jî dest nedikeft belkû ew tabloya jî dest nedikeft ew ê ser nivîsît yanî xelkî û her serkeftin hebû bes mamostayek hebû bû cenabê te timam ke mes yanî Wekû pitir ronkirin. Xemxor bû da bijît xemxor e ev mamosta li gundî dê gerît şevê ka kîş qutabiyê wî xwêndkarê wî ye ku ev şeve maye li em bêjîn guhê xwe dete çêrokê wana xwe nexwînît spêdê dawî siza det an dawî paş velê det ku boçî bixwînît ka ew. Paşketina fêrbînê li Kurdistanê Û ne bes fêrbînê jî, paşketina bijîn. Me hemî biyava da. Nûjdariyê jî ku paşketina çandinê jî ku vanê em ê em ê mastî ji derve bi xwe tînîn. Elhemdulillah. Em xwe danê mastî bîne me me çi nezanî xeyrî mastî a ew jî ne. Rast. Nezanî. Mesela ne me Ca jî yê Tirkî ye û ne tiştê Îranî ye. Mast şîr e şîr şîr e adî. Mesela Ne sîstem sîstema medresê ye, mesele însan e, mirov e. Mirov hate guhartinê, te zanî. Û gelek egerê te heyîn têgive kar kirin bo guhorîna mirovî. Mirovê salê pênciya ne mirovê evrok e. Kesatiya mirovî hate têkdanê. Te zanî, kesatiya mirovî hate têkdanê, divêt em kesatiya mirovê Kurd li Kurdistanê dest pê bikîn. bikîn. Kesayetiyeka kurdî resen. Belê, kesatiya mirovê kurd, mirovê kurd divê têbgihitin, eger kar nekitin naxwit. Te zanî. Nabitin yanî mirovek e û roşenbîr e jî. Aha, roşenbîr e jî belê sê çar meaşa jî werdigirtin. Bi dizîkî ve. Te zanî. Mirov ê hat mirov hate guhartinê em pêtiviye mirovî dirist bikîn ve çêkîn ve şexsiyeta wî, kesatiya wî, bihayêt wî, bîr û bawerêt wî te zanî. Heke em wenekîn Wellahî mamosta jî nayête diristkirin û dixtor jî nayête diristkirin û seydeliyê dermana difiroşte nesayî. Ê çêdibe tu hîla lê bikî tu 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 xerîcê kuliya seydelê yî. Te sûn dixwarî heke tu bawerî bi wê sûndê hebî. Tu yê afiyetê tu yê afiyetê sihetê difiroşiye nesaxekî. Îhtîmala deyn kir bitin û hat bîte defter. Hat bitin vî dermanî bikirt. Tu hîla lê dikî bi nirxî tu hîla lê dikî û newî û bi newîyeta dermanî tu hîla lê dikî û bi çi sax nebitin ser dey ser deyna ra jî û ji bilî nesaxiya wî. Û dixtor jî her wisa. Dixtor û seydelî her du rabin yanî fenda bikin. Bû çend filsekê Di dermanê filan şerîkê Kurd bikujin yanî. Yanî eve yanî eve çê nabitin em çê nabitin em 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 ser neaxivîn. Çê nabitin hikûmet vê qebîl bikitin. Yanî bo ez dizanim bo tu dizanî bo hikûmet nizanitin. Zor baş e. Bo heşîşe memnû e bo dermanê xelet ne memnû e. Çi ferqî digelî ke? Bo seydelî nayê te hebiskirin yan doktor nayê te hebiskirin bo ew ê jî heşîşe ji Îranê îna ew tête girtinê. Ferq çi ye? Ferq çi ye? Ev e bo kuştina beşerî ev e jî bo kuştina beşerî ye. Wenî ne? Zor can e. Doktor, em dê piştî navbirê behsê hindîkîn kê wekir civak bê deng bibîtin ser van xalêt hosayên mezin ên cenabê te gotî. Evroke dê pencekî bo yekî danin ku rîvîka kûrewî emelî ket nimûne dê înîn dê mîn te di xeybûbê de peyva û heta dîmayê. Dê yekî emelî ken filan emelîya zor besît kabra dê giyanê xwe ji dest det. Yanî dê çandinekê ket kes nizanîtin bijîn ka evî çi kir û li kî rê îne û heta dîmayê û kes jî neaxivît. Kê wekir ku civak hostan bijîn reben bibît, qebîl biket, her tiştekê bi serî bêt qebîl axir civakê kurdî wesa nebûye. Qebîl nekiriye, dengê xwe bilind kiriye heker nerazîbûn hebît û destxweşî jî kiriye heker başî hebîtin. Em dê bersiva va ji cenabê te wergirîn piştî em li navbirê vegerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê temamiya êvara badînan e. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. تمام یا ئێوارە بادینانە دکتۆر مە بەحسی هەندێک کرد جڤاکێکی بێدەنگە یعنی کێوە کرد و جڤاک بێدەنگ بیت یان بۆچی بێدەنگ بوو ئەرێ جڤاکی کوردی؟ Li hebûna xwe heta vê gavê bêdengî parastiye li ser xeletiyan em bêjîn bêdengî hebûye li ser tiştekî heger ne di berjewendiya civakî de bû tuyan em bêjîn civakî pirt û belave biget axir kurd wekî lê tête gotin û nivêsayî di pertûkên dîrokê jî de wisa nebûye bît derd û tapeseriya kurdî hemî ew bîtin dengê nerazîbûnê bilind kirbî ser tiştê xelet yanî. Belê. Xwedê egerê hindê gelek in. Ne eger e belê ez bêjim yanî goçûna min bû hindê yekem gendelî. Gendelî nesaxiye, gendelî wextê gendelî di nav civakî de hebite civak nesax e. Demê tu demê biraderek bizanitin ku yê parekê werdigirtin ne misteheqî wa para ye. Şûl bû nekiriye. Pê ve newestiya. Dê xwe mut ket. Dê xwe mut ket. Ji min şole pê ez ê nanekê dixwim û meaşeke du meaşinê bo min tên heta malê û û çiş vî sistemî bo min baştir nîne. Te zanî. Te kesek bitin jinke yan zelame baş navê xwe nanivêsite nan filan tu li kêrê çî wela ez eqîd im. Ez behsê pêşmerga û şerî nakim ez rîcayê dikim. Belê jin li mala Miqedem û raîd û niza çî. Yan ê ke kirî ne mudîr am û yê dî wekîl wezîr û yê dî wezîr e ne ne wizaret kirî ne mudîr am bîye ne wekîl wezîr bîye. Çendê tosime hene? Belê ma ew dê bo çî axivitin? Te zanî. Wextê devê mirova, devê civakî bête girtinê bi parêt gendeliyê û parêt heram ew xelk jî naaxivin. Ew êk. Ya duwê Ez rîcayê dikim yanî hizbê me yê di Kurdistanê ji min aciz nebin. Bela belê pa hemiya jî dewrê heyn dewrê heyn id xirabkirina kesatiya mirovî mirovê Kurd. Mirov mirovê Kurd di destê ehzaba de hate xirabkirin. Hate herifandin. Belê hate xirabkirin. Te zanî. Vêca du tişt in. Yan gendelî ye Yan jî ew mirov, ew mirov ji dilsoziya xwe, ji kurdîniya xwe, ji evîniya xwe bo welatî bêjit ez naaxivim belkî ev hizbe me û miletê me me bigehîn te umêda em ê tehemul kîn. Lewma naaxivin, lewma temerudê nakin, lewma naçine ser cadê, te zanî. Dibêjî da xirabtir lê neyê. E, yanî hema hema wesa bitin û bila yê biyanî neyê hukmî li me bikin, te zanî. Ew jî çakiya mirovê mirovê Kurd e rastî. Ez dibêm ka çawa ev ehzabê me yê siyasî kombîna dikin bo Bo armancê siyasî. Dabeşkirina deselata. Belê, pêtiviye kombîna bikin bo çakkirin û dermankirina civakî. Te zanî, ma heke civak birîndar bî û ma heke civak nesax bî û ma heke civak. Nûjdar nebûbî, nesaxî çareser ket û. Êşa da bitin. Ma ma siyaset bo siyaset bo xizmeta civakî ye, wenî ne bo xizmeta miletî ye. Yanî ez tênagihim heta vê gavê min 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 konferansek mezin nedîte navbeyna van ehzaba li Kurdistanê bo mesela xwendinê û nivîsînê li Kurdistanê. Yan bo mesela nûjdariya mirovê Kurd û siheta wî û nesaxiya. Min nedîtiye rojekê behsê hindê kiribin. Hema tu filan tiştî û tu dê hinde û tu li perlemanî hinde û êma hema dinya siyaset e, ne dinya zîraet e, ne dinya sînaet e, ne dinya tîcaret e, ne dinya xwendin e, ne dinya jiyan e. Ê dê kerem kin werin jiyana vî miletî xweştir lê bikin. Manê hîn manê hînê serokatiya civakî dikin. Hînê dibêjin em em ê em ê serokatiya civakî dikîn berew pêştir. Ê ka? Ê ka? Civak fêrî gendeliyê bî, civak fêrî direwa bî, civak fêrî serşoriyê bî neaxivitin, civak razî ye xwe heta Çikê tû baş fêr nebin, civak razî ye, çite seydeliyê û dizane vê heye hîlalê dikit û newêrê dibaxivit û neşê dibaxivit. Em ê dizêt elenî dibînîn, em ê van îmarata dibînîn, em ê niza van mola dibînîn û em neşên baxivîn. Baş e yanî ev e ev e kî mesûl e? Ev hizbê tenê çi dikin? Heqîqet. Doktor, hîn çi dikene di vî biyavî de wekû rewşenbîr? Desthilatê em bijîn welatên pêşkeftî dibêjin li rewşenbîra tirsin, hizreka mezin bo dikin. Bi wekî ku rewşenbîr civakî hişyar kin. Hewa rewşenbîra çawa hewl daye ku hîn civakî hişyar kin bêjin filanê xedrê li te diket, Ev ê ser hesêba te dijît. Ev ê bi xwîna te dijît. Ev ê ber xêra te dijît. Hişyar be gelo, hişyar be civak, hişyar be xelk. Roşenbîrêt me li Kurdistanê ne hemî belê behra pitir ji wan a. Ew in yê serê vê dîdarê min min gote te ne şert e binvêsit û bixwînitin yan ne şert e 10,000 kitêb li malê. Ew bin yên bejn û bala wa hizba bêjin ew ê ku heta vê gavê me gileyî lê kirî. Ê naaxivin. Ne ne. Ez dibêjime te naaxivin. Roşenbîr, roşenbîr naaxivitin bira. Roşenbîr naaxivin. Û bo naaxivitin egerê te heye. Hindek şonegera me behs kirin û ke mesele ne mesele ne ew e roşenbîr bila baxivit. Ma ev ehzabê tenê ma bi xwe ne roşenbîr in. Ma ne roşenbîr in ha? Xwe nadane bi kesekî herêke cihê xwe de. Heman ê roşenbîr in. Yani heqîqet te bivêt. Yani ez neşêm bêjim ev e roşenbîr û ev e hizbî. Ne. Hizbî bi xwe roşenbîr e. Te zanî? Bes ê karekê dikitin siyasî. Yani ewî jî wekî min ewî jî wekî min hestekê hey ku divêt bo miletî şûr bikitin belê pa muşkîla rasta dirista vî civakî muşkîleka mezin e felsefî ye. Ev muşkîla ferqa me û bêjin miletê pêşketî ev e. Miletê pêşketî berjewendiya giştî têxine pêş berjewendiya kesokî. Kesokî yan ya taybet. Belê. Em ne em li nikme berjewendiya kesî yan kesokî yan taybetî têxîne pêş berjewendiya giştî. Hem ya mezintir e. Yani eve nayê te qebîlkirinê xwe sefa êkê îptîdayê û rawzê li qutabxanê London yan Elmanya. Kufr e eve. Berjewendiya şexsî yan kesî yan ya taybet pêş berjewendiya giştî bidin. Eve kufr e li nik wan a. Li nik me ne. Mêranî ye. Te zanî. Her hem behs nakîn. Te zanî. Û egerê te yani egerê tarîxiyê te û egerê civakî jî te û egerê siyasî jî te ku takê Kurd ev rûke bes mala xwe bi welat dizanitin. Li malê ew e welat. Çend xetara ev e. Ji derveyî malê çi tiştê bînitin jor ve Ev e serketin e û ev e ribh e û ev e feyde ye. Te zanî. Ji derve we nîne li Ewropa we nîne. Ji derve mal û welat êk e. Mal û welat êk e. Te zanî. Heke bi çîkê wî gulopekê şari'î şikand, ka çawa gulopeke li mala wî hate şikandin, dê wisa muteessir bitin û dê çi çêkitin û dê çi te'tîzarê ji cîranan jî. Ne şert e bête sizadan jî. Belê belê te zanî. Nik we ne îhtîmal e em gulopekê jê vekîn û bînîn mal bidîn şolî. Têgihiştî. Ev ji çi têt? Ev ji perwerdê têtin. Ev ji perwerdê têtin. Zor can. Civakê me 95 sedê dibîtin pitir jî civakekê îslamî ye, ayînê îslamê ye. Belê. Ev tiştên cenabê te gotîn hemî li destpêkên vî ayînî ne jî, yanî hemî hatîne gotine di hedîs û Qur'ana pîrozî de. Me tiştek jî yê heyn gotara eynî ye. Ger cenabê te seh ketê her mizgeftekî ya tijî ye li def mamostayê ayînî heta têyî ji derve jî çî dibît gelek li ser bijîn cadê jî ew bin guhdariya vî mamostayê ayînî bikin. Boçî ev e negorîn? Axir em ê dibêjîn em hemî ayînê îslamê ne pitir ji 95 sedê axir ve rêjeyeka zor berz e. Ev guneha vê gavê cenabê te dibêjîtin bît hema em neşîn bikeyne stoyê xêr kes jî ji neteweyeka dî yan ji ayînekê dî di nava me de. Çimku madem em 95 în û. Pitir ev gunhe hemî bo me ye. Boçî em fêr nebûyn? Mamostayê ayînî em fêr nekirîn, em berev tundiyê birîn. Yan eve jî tenê wekû şiklî ye. Xwe ew îslama ku em pêt rabîn û rînin û nivêj û ferz û heta dîmayê ew jî bûyne şiklî. Belê. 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 Yanî bo çona min bo hindê û bo seydayê me û melayê me ez dibêjim dîn fireh e û gelek tiştê tê de û gelek betê tê de. Ez li gel te me bo hindê heqîqet. Yanî gelek tiştê heyne em ew bi erebî dibêjinê ewlewiyat. Belê. Te zanî. Yanî gelek tiştê heyn gelek nesaxî me nesaxiyê heyn heqa ew bêne gotinê ew muhîmtir in û giringtir in ji gelek tiştê dî. Li gel filanî neaxivin heram e û li gel filan dostîniya niza filan diyanetê heram e û niza çî. Filan dişte cehnemê. Filan dişte cehnemê filan ew ê diyê. Ew ev tiştê tosa bila bo pisyara bin. Yanî min min divêt ez pisyarek pisyarekê bikim dînî ez ê çime def melayî li mehla xwe yan li mala xwe yan li cihê xwe dê bêjimê seyda tu çi dibêjî min pisyarek wisa ye. Bes tiştêt ku bo giştî û bo bo xelkê bête gotin. Me gelek ew me gelek tiştêt heyn gelek giring in û xelk jî guhê xwe didine mela û mamosta. Çunku hemiyê çin yanî Çunke îbadet e. Nêna cihê îbadetê ye yanî xelk amade ne guhê xwe bidinê û Kesek xurtî naçî. Ne, ne. Hemî bi keyfa xwe çin û hemî mizgeft jî tijî bî. Yanî ez dibêjim Ka çend qutabxane giring e bo dirustkirina kesatiya civakî û xelkê, mizgeft jî wisa giring e. Belê pa program program çi ye? Yanî program çi ye? Eyê mamostayî. Yanî program dê me bere û û baştir bitin ya Program dê me bere û nefretê û şerî û xwînê bitin. Eve ez dibêjim emanete destê Seyday de û destê ewqafê de. Zor baş. Ez ê dîmahîk pisyar li cenabê te kim çimku deyê min berev dîmahîkê ve çît mixabinî ve. Me evroka ragihandin heye li Herêma Kurdistanê û bîtin ragihandin ta radeyekê gelekê berçav jî evroka di nava xelkî de hebît ragihandina kurdî. Em şiyayne vê ragihandinê yan em bêjîn em bo çî neşiyayne vê rangihandinê di vî biyavî de bi kar bîn evê ku li destpêka xelekê heta vê gavê me gotî. Xelkekê rewşenbîr ke, xelkekê hişyar ke, xelkekê têbigehîne, hizira wan a vekeve. Em bo çî neşiyayne bêjîn vê ragihandinê di vî biyavî de bi kar bînîn. Yan jî ragihandina me bi xwe a lawaz e axir me ragihandineke wisa nîne dê çi dê şê çawa xizmeta civakî ket. Belê. Lik min Yanî egera hindê eve ye mixabin civakê me yê kurdî heta vê gavê bê felsefe ye. Me felsefeyeka civakî me nîne ku em li ser muttefiq bîn. Te zanî. Yanî me çi divêt? Me çi divêt? Lazim e bo me bête ronkirin. Me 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 çi divêt? Me çi divêt ew tişt çi ne yê yê pêtiviyê bêne encamdan. Bêne diyarkirin, bêne ronkirin. Heta vê gavê her dezgahekê boçûnek heye û felsefek heye û Gotinek heye. Gotinek heye û û her dezgahekê jî zaravê xwe jî yê heye. Yê ragihandinê te zanî. Yanî wergirê Kurd şaş bûye di nav peyva de û nav zarava de. Ez ez dibêjim vaye Wizareta Roşenbîriyê û divaye Akademiya Kurdî û divaye dezgeheka ragihandinê ya berz hevaye Bo nabêjim tewcîh, nexêr. Belê wekû harîkar ku ragihandina kurdî ji alê fennî ve û ji alê felsefa civakî ve Rêk bêxît. pêş bikevitin. Belê mixabin her ew biraderê Gavadî behsê perwerdê û zîraetê kir û niza çî. Yanî eva ez ê bo te ke mîsal bêjim. Em dê çawa şên ezmanê xwe pêş êxîn? Û ezman li hemî dewleta bi rêka akadîmiya tête pêşêxistin. Rast. Ku akadîmî berztirîn muessese ye bo zimanî û saxlemiya zimanî û duristiya zimanî. Ewe sê serokêt akadîmiya hatin xîlalî deh 15 sala sê serokêt akadîmiyê hatin kurdî nizanin. Ew xwe kurdî nizanin. Ew xwe Kurdî nizanin. Serokê Akademiyê Kurdî Nizanim Kurdî binivîsin û bixwînin. Çi nexwendîne, ne gotarekê, ne rojekê jî tiştek Kurdî xwendibin, ne bi Kurdî jî nivîsîne û heta noke jî kaxeza bo hevalê dixwe, mirovê dixwe Erebî dinivîsin. Nizanim Kurdî binivîsin. Baş e yanî eve eve ev serokê henê muqabilî Mistefa Cewadî ye bêjînim zimanê Erebî. Zanî? Rast. Yanî eve muqabilî Taha Hisênî ye li Misirê. Yanî eve çê bibitin? Yanî em van dezgeha Wizara Terbiyê ye, Wizara niza çi ye, Akademiya Zimanê Kurdî. Zimanê Kurdî eve bû mucamelê me yê tînayn. Yanî em xelkekê razî kîn, eve xelkê filan bajêrî ye, welahî filan bajêrî kesê mensib newergirtiye bila boyî bit. Yanî eve bû hindê hatiye. Gotina te ya destpêkê sediş sedê rast e eve bû wêne ye. Eve wêne, eve belê me akademiyaya bes ka ça akademiyê çi kiriye yanî? Ka çi kiriye yanî? Ka zimanê kurdî yê pêşketî eve 21 sala akademiya ye. Tu zanî çend para yê teserif kirîn? Baş e. Terbiye yanî wezîrek têt, wezîrek çitin. Heyata xwe da rojekê dersek negotibitin. Her yekê têt jî sîstemekê ew ê danît. Yani Belê belê serîş niye eve hemî xelet e. Em belê belê ya min dirist e. Were çar sala guhê xwe bide wî. E bira nabitin. Nabitin ne. Yani ez hez dikim hikûmeta me hikûmeta me rawêjkar hebin ne rawêjkarê mucameleyê meaşî bêşûl ne. Rawêjkarê fennî Di her îxtîsasekê de bila ne kurd bin, bila ji xaric bînitin, bila rawêjkarê perwerdê ji xaric, ji Brîtanya û Amerîka bînitin, bi îştê kerem ke. Bi min sîstemekî bidane. Kerem ke sîstemê me yê perwerdê ne sax e, bo me derman ke. Te zanî. Kerem ke sîstemê me yê çandinê çandinê nesax e, em ê mastî jî ji xaric bi xwe îstîrade dikîn û em xwe ve Kurdistana me û av û erd û evê dî bo me çi yek e? Ez behsê xwe yê te û yê dî nakim ku em me me ne wezîfe divêt ne meşûl divêt. Bes bînin van rawêj û misteşarê vê dinyayê gelek bînin bila bo me çêkin. Saxîn bila me derman kin. Doktor zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Heqîqet hindî peyv hebin ez ji peyvên cenabê te têr nabim. Ez daxwaza lêborînê jî dikim çekê bi germî ez taxivim bes ez bi xwe hema hosa me. Herê sax bî înşallah Xwedê siheta te her baş ke. Zor zor spas ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bo televizyona Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî eve dîma hêka xeleka ev rû bo ya bernamê we êvara badînan zor zor spas bo bîneriya we mala we ava.